وەکدیارکو هەلبژاردمان دەست بگیریە ئەم بزانن نهادا هەلبەتمە ئاماژە پێچەندێکی کو ئەم دەم بدەم نوێترین زانیاریان بدن چه زانیاری نوێ لە جەم هەوە هەنە بله کاژن ئەم نهاد ودەیا شوپاندنە هەلبژاردنên Tirkiyeyê em li bir xebatê xwe dimeşînin wekû ku xuya dike îro yekê mijdarê bêtirî 54 milyon welatiyên Tirkiye ji bo helbijartina nûnerên xwe berê xwe danê navendên dengdanê li rojhilatê Tirkiye ku navçeyên Kurdan bajarên Kurdan dike helbijartin di heftan de berê xwe dan navendên dengdanê û dê dengdan di çarê êvarê de biqede di hilbijartinên berê de tu partiyan dengên pêdivê ji bo pêkanîna hikûmetê negirtibûn ji ber vê yekê jî niha hilbijartinên pêşvext hene tiştekî din jî heye agahiyekê em bidin temaşevanên xwe eger divê hilbijartinê de jî tu partiyan dengên pêdivê ji bo pêkanîna hikûmetê negirtin wê demê dibe ku carekî din hilbijartin were pêkanîn lê ev yek jî miriv nikare bêje ku dê were pêkanî hikûmet çunke divan demên dawiyê de gelek bûyerên berfireh qewmîn yek ji wan jî ew bû ku li Enqerê teqîn hatin pêkanîn gelek belge hatin nîşandan ku li Tirkiye alîkariya Daişê tê kirin ev hemû jî li hember hikûmeta AKP hinek belgenek ku dibe ku dengên wan kêm bibin û tiştekî din jî heye ku xelkê Tirkiye dibêje HDP alîkariya terorê dike ev jî dibe ku bandora xwe di hilbijartinê de bike bi giştî heya niha tu nûçe di derbarê xirokatiyan jî binpêkirinan nehatine weşandin li Tirkiye lê hilbijartin berdewam dike û em ê bişopînin eger tiştek hebû eger agahiyek hebû em ê temaşevanên xwe re rabigihînin. بله سواس بۆ هەفکارە منێرش ئەمە بەردەوام دگەل هەوەدا